Îro ji Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan e û bi vê boneyê Komîteya Lêkolînkirina Rastiyên Sûcên li Cî Rojnamegerên li Sûriyê civîneke çapemeniyê li dar xist. Civîn bi amadebûna endamên Yekîtiya Rakandina Azad û Rêxistina Mafê Mirovan a Herêma Cizîrê li Parka Xwendinê ya Qamişlo hate lidarxistin. Di civînê de hate gotin ew weke komîte dê di xebatên xwe de dewam bikin û sûcên dewleta Tirk ên li dijî rojnamevanan belge bikin û radestî aliyên peywendîdar bikin. Di dawiyê de hate destnîşankirin ku tevî baweriya wan a bi giringiya Rêxistina Netewên Yekbûyî lê nikare li ser erdê tevahî erkên xwe yên parastina mafê rojnamevanan ji şer û sûcên dermirovî pêk bîne. Yanî dema ku tu rojnamevankî hedef digiri, hedefê esasî veşartina rastiyê ye û ji bo ku kesê bikin mînak ji bo Kesekî dîtin gavekî pêştir navêje. Dixwazin çi kesê ku girastiyê dişopînin gavê paş vegerînin. Veşartina rastiyê armanca wan î esasî ye. Mixabin ev tişt yanî cara yekemîn ser erda Sûriyê hat bikaranîn. Yanî rojnamevan berî niha hatine hedefgirtin lê ne Bi vî rengî yanî di cihê şer di cihekî eskerî di cihekî xeterî lê hebe bi gelek carî hatine hedefgirtin. Lê di vê bûyerê de yanî hat bikaranîn di wedekî normal de yanî. Dewletên navnetewî her û her li berjewendiya xwe digerin. Yanî ecindatê wan î şer hene çima bi vî rengî li vî cihî şer dikin. Rojnamevan rastiya wî şerî derdixin, binpêkirinê di wî şerî de dibin ji ber zagonê navnetewî mirovahî, sûcê li dijî mirovahiyê, sûcê li dijî sivîlan, sûcê şer qedexe dike. Ji ber wê jî rojnamevan vê rastiyê derdixin, dixwazin tirsikê têkin dilê wan de ku gi rastiya wan dernekeve.